Dem baş temaşevanê hêja bernama Serhedê îro ji me berê xwe da gundê Arpeliyê navçe Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bon. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê me Elî ye. Kekê Elî. Îro em hatine nav gundê wê. Ez hez dikim hinek tu behsa Arpeliyê bikî. Gelo Arpelî gundekî çan e? Ciwanê notanî te anha vê demê Arpeliyê de çi dikin? Wele gundekî ciwan e. Her kes karê xwe, şixulê xwe isa dikin. Reşberî xelas bû, zevî xelas bû, hinekî behsa wê demê bike, zor û zehmet û çi bû? Wele zehmet û duyerbîçer dereng hatin. Heya milet gihê da zehmet û nîn da nada, gihê da baran dibarî, me zaf zehmetî kişand. Balî şil dibûn, îşte ka zehmet û yanî. Ber ku rewşa hewayê tu dijî ne rind bû, hema me direvî baliya direvand, cor de şilî dibarî, me car de radixist top dikir, radixist top tiştekî ame. Min balî çêkirin, xera bûn min caran raxistin, care dinê min dî boş e, min dane ser gihê açix dam nekire balî. Min carê çêkir, pere jî boş bûn. Tenê balî çiqa pere diçe? 7 mîlyon. 7 mîlyon ev têlayê çi boy çi 7 mîlyon diçe? Sade dixe balî boy zivistanê tu rehet bidî heyîn. Kekê kerema xwe nekî nêzî min were navê te xêr. Özal. Kekê Özal tu ji hinekî behsa xwe bike gelo tu çi dikî vê? Wele ez van deran zêde naserim ez dixebitim gurbetgê me. Nema ev civan gava derê te re got ev hinekî sosyete ye got eva hinekî di nav. Ne sosyete me de are sire tên yanî vira gurbetiyê ne. Înşat tişî dixin. Tu reşberiyê nakî. Dikim de bi havînî tê me. Adê reşberiya tê me. Tu xwe çend salî gelo? 33. Dibêje min dûst tahmîn kir ha. Te isan doğru wele. Lê ev civan tu dibêjin dengekî Özalê xweş e. Na na xwe rast. He. Wele. Me dixapînin. Çima ev civana ez xapandim gelo? Wele nizam ew jî baxliya ne. Na got belkî tu israr kî bê kilamekî bêje nizane bêje loma. Yani. Em tiştê wisa nakin ku yek kesek nizanbe bêje em destê xwe nawêjin. Yek ku zane em goyê xwe dine ber. Isane doğru. Te anha çi çi xerî Stenbolê? Pazartesiya de salê vê heftê ez e. Wan. Heftê pêşiya me tê herî Stenbolê. Çend meha were bisekinî? Balî îş e, sê me, di me, şeş me. Îş çi qoye be sürmîş de. Malbata te vir e an wir e? Vir e. Vir e. Tu diçî were xurbetê? Mecbur e. Ekonomî de artık mecbur. Ne xetî jî naye. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Kêfxweş bûm. Ser çava, ser selatî. Xalo merhaba ji te re navê te xêr. Sağ ol navê min Mehmet Xwedê ji te razî be. Xalê Mehmet. Ez dixwazim hinekî tu behsa giraniya vî gundî bikî. Gelo vî gundî de çend kes hene? Çend eşîr hene? Çiqa malbat hene? Vira mal qisimê em 86 mal in. Du qebîl hene. Yek ma Sano dêjin, yek ma Haco dêjin, du qebîl in. A şu anda geçima gund rind e zanî. Zemanê berî îmkan tune û zehmet bû hinekî. Afide mêrik berê pişta kereba diçû av danî qişla me ena sê kîlometre dûrî gund e. Awra diçûn danî şu anda jî av me kirî. Şu anda av jî me Bazarcixê Gulheyranê aniye pênce yek kîlometre. Şu anda rind e genç qisimî jî wek gunda namîn diçin dixebitin. Vira jî yê nota me yaşlî emeklî ne. Ewana xwe re gunda dimînin. Başka îsal jî sala îsalî jî duruma yekin rind û. Rind bû. Ama nan jî pere nekir. Pere nake wele Xwedê ema min jî şu anda nanê min olduğu gibi sekîne pere nake. Tona wê ya diyel pênc şeş kê bistîne heqê tona na gênim en az 15 ya. Awala nan olduğu gibi sa sekîne şu anda tabi rinde geçima gunca rinde. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm xalo mala te ava xatirê te. Güle güle sağ ol ser çavê min re xwişka min. Xalo merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Mahir. Xalê Mahir. Ana ez hatime xwe re tenişta te rûniştime. Ez hez dikim hinek tu besa kevneşopiyê vî gundiyê berê min re bikî. Emir ça derbas bû vî gundî de? Wele emir ça derbas bû em çiftçî bûn em reşberiyê dikin Traktorê me hene, em pê re uğraşmıştın, mal heye, em mêr ve uğraşmıştın. Berê heyan hew ew tune û motor tune û tiştek tune û em şivan û gavan û em niha jî nikar ne şivaniyê bikin ne gavaniyê bikin. Em mal dane em xwe re. Dibê ez kal bûme. Em da kal bûne wele em kal bûne. Xalo berê ku Tu de ji motora min tune ye. Gelo te tirpanê ve çi qat diçinî? Me tirpanê ve diçinî me royê yê re Tirpana te nav û deng û. Me royê yê re pênc teneke nan tirpanê ve diçinî. He, tu say xurt û. Pênc takar min diçinîn. A niha jî ez nikarim walê a du torbeka dagirim bime dêwêr. Kalbûn tiştekî çan e xalo. Yanî dil dixwaze şixul bike lê beden min nikare. Wele law kalbûn ne tiştek e. Beden erê dixwaze şixul bike ema kalbûn ne tiştek e. Mer nikare bike. Erê. Ew xurtiyaya meriya gi diçe destê me. Gi çû qîza min gi çû ewa gi çû. Xortaniya me gi dest me çû gi şivaniyê gavaniyê de em çirmîş bûn çûn. Em emeklî jî nebûne hela. Emeklî Lê xalo gelo tu çend salî xatî ku ye? Wele xatî male îşê malê dike ez 66 salî me. Xalo tu pir kal nîne ha tu ciwanî helê. Wele îyo ez xwe nîyêrî da xatiyê min nîyêrî da. Navbera te xatiyê baş e esa tê. Erê xatiyê min nîyêrî. Erê xatiyê zehf min nîyêrî. Aniha jî wele ez ha em nikarin tiştekî bikin. Te rûnê zer xariye tê bêj ha. Erê Rûnê helan. Me rûnê çeleka xariye. Xatî xatî te re rûn dihelîne? Erê dihelîne. Aniha jî dihelîne xatî. Niha jî dihelîne. Çend sûtan rûn helandine? Sê sûtan rûn helandine. Maşallah xatî. Û em jî sê meriv in. Erê we. Ê tiştekî nake em ê du du da bela kin. Nav gund yê ku tune em ê bine wana. Tune em ê binê bila bi selametî. Yê ku sûtanek were bes. Besî me ye sûtanek. Merî gere tiştê xwe parve ke ha. Erê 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 lela. Ya yekî tune merî bidî. Erê wele sana em tune em ê binê dayê. Erê wele. Xalo wele satê nîşan destê te fire ha. Tu dikarî Wele wele yek. Meriftayê her kes nikare. Erê meriftayê her kes nikare bike. Merivekî nanê xwe neda xelqê nikare ne nanê xelqê bixwe ne nanê xwe bela ke. Erê erê sana wele. Erê dayê. Te tiştekî pir rast got. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ser çavê min, ser serê min re hatine. Spas. Tew aha te gulê narê Tew aha tew aha te gulê narê Tew aha tew aha te gulê narê Tew aha tew aha te gulê narê Tewha tewha te gulê narê Tewha tewha te gulê narê. Wez heyrana bejna yarê Tew aha tew aha te gulê narê Wez qurbana bejna yarê Tew aha tew aha te gulê narê. A te gulê te gulê te gulê narê A gulê ha gulê ha gulê narê Ez xulama bejna yarê Wez hesreta bejna yarê. Çûme Qersê laqe qizmanê Ana lêlim tara lêlim demirim canê Çûme Qersê laqe qizmanê Tara lêlim tara lêlim wez heyranê. Çûme Qersê hatim qaqizmanê Te gulê te gulê te gulê canê Hatime Qersê çûm Batmanê Wî gulê min çavê belek xarê. Lavê ku mele Îsa wey lalo wey lalo wey lalavo Wey kur xalo mele Îsa ya dilê min emrê te. Lavê ku mele Îsa wey lolo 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 wey lolo Lavê ku mele Îsa ya dilê min emrê te. Lavê ku mele Îsa wey lalo wey lalo wey lalavo Wey kur xalo mele Îsa ya dilê min emrê te. Lavê ku mele Îsa wey lolo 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 wey lolo Lavê ku mele Îsa wey dilê min emrê te. Ya serî min hîşte paşiyê. Ka paşiyê de ez we nas kim. Hûn qîz û dê ne. Erê ser çava ser. Ez hez dikim navê te. Navê min navê min Kîsel Can e ser çava ser sera rahatî. Te ava. Navê te? Hasret. Hasret. Ew qîz dê ne hûn. Erê ew qîza min e dîdyoyê me. Ez xwe re nîn lê dixim xwe re cana. Dikayl dim. Tena tena ku tu nîn lê dixî? Ez xwe kulam dîjim. Kes tune ha min lê noyjim. Lê qîz dê hûn devê hevdu hîn bûne tê bêjin ne wisa? Deca mala bavê min ki berî dengbêj û xwişkeke min rika çene qelîmîre xwişka min dilorand. Aya min ji berê ez xwe re diçûme de genc bûm wê çaxê bêkar bûm xwe re çûme avê kelê kaniyê roj kulam digo çûme çiyê min ceh cuyax çûne zozana me kulam digo. Ada me xwe re gunda go go da me soniya nego me bîra kirin gerçî. Zêre me nika ya me bixwanda ez belkî xwe re bûyam sanacî jî. Em nexwende ne yazî ne yuxere. Lê ew dilê te de qem maye gelo? Ça nemaye. Pa sadelî ya mesela gençlik da çûk. Lê anha te re bêjin tu car dinê bêyî vê dinê gelo tu hez bikî tiştek hunermendî tu çêkî? Pa ça xweda teze da cuya xwe bata min xwe dareke teze deh salî ya ma. Yan bizane çiwan da xayat nika rin bîye hata berî çe tune bû. Dî bavê me feqîr bûn, zarê bavê me pir bûn. Em gunda de û made duruma me tune û ava me tune û em seska şeşa diçûn êvarê pênca avê dihatin wallay bîllay ser kanî em tî birçî diman. Îca me da îşten derbas û da yaş 45 salî me da yaş çû da. Qe emrê te tiştek nîye ez te re tiştek bêjim hema emir emir ku bû 40 wê çayê dest pê dike teze merî dest pê ke hişê meriya teze Da xwe ra tî bekîn xwe ra kilam bêjim. Mêrik şer re îdirê ez xwe re nêxên da bêjim. Ez xwe re mêrik here. Naskirina we herdika jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Çavê min tu ser serê min re hatî vira heta vira. Spas mala we ava. Sağ olasın Allah emanet. Hatî merheba ji te re navê te xêr. Ser çawa û ser serewatî. Navê min Pêroyî. Hatiya Pêro. Yanî Kitûgê de Cemîleyî. Pêro navê te ema xwe Pêro e. Lê navê min xwe ana de dogme Pêroyî. Hatiya Pêro. Hinekî besa tu Pêro a kê yî? Pêro a qîza kê yî? Ez Pêro a Kerîmê Ûsivê Mîrzo Kesk bûm. Te navekî dirêj got. Lê belê carna ku ez hat dipirsim ez dojim Pêro a kê ye? Tenê navê bavê xwe dojin, pir ez xemgînî dojim. Ez hez dikim ku her kes navê diya xwe jî bêje. Dê jî qîmet e. Diya, diya min jî qîza Pekranê ye, navê wê Pinoş e, xwarziya Ecema ye. Kesbû disekinî. Her çûne ber rehma Xwedê. Xwedê rehme rehma xwe lê bike. Bavê we ev. Lê xetî ez hez dikim hinekî bi me re bes emrê xwe bike. Gelo emir ça derbas bû? Wele emir gençlixî zaf rind e. Hema merî bû 60 salî bira merî bimirî. Çima te wisa got? Ne ya da mere extiyar dibe, qaf kêm dibe, îşê destê meriya mer qeweta meriya nagihêjê de zora meriya diçe. Lê qurbana te. Ji te hinekî şiyê hinekî zû got. Yanî şiyê selê merî civan e. De tu gelema jî. Yanî ez xwe wisa tesîr dikim. Erê. Lê gava tenê ez hatim min dêrî xist min nîrî min te milê xwe bi hevrast kirine min got tu çi dişixulî şixulê te çi ye te got ez fêreqa dişomî. Erê ustanê. Ê nika ji tu dojî diha merî nikare bike. Wê tu helê dikarî bikî. Ê here ez nikarim temizga malê bikim. Yek, ez nikarim nivînekê hildim daynim du du. A ez terbê ez pezekê ber xwe bidoşim, ez dewarekê ber xwe bidoşim, ez gorka wê Têlekê nikarim bigirim berdim. Meriv gere min re bikin. Berxek bireve ez nikarim. Gere meriv hilde, meriv bîne. A nema ez dibêjim bira yaş kêm ma ne zêde ba. Lê. Lê xatê evî dora te newiyê te ne? Evana torinê min e hersicî neviyê min e. Navê vayê Narîn e. Narîn. Navê wayê Sara ye. Min navê qîza xwe lê kiriye. Qîza min bûka Şatiroliyê ye. Min navê wayê Damla ye. Eh. Lê gelo ev gi ber destê te bêşîgan te hejan te mezin. Tabii min hejan jî min xwîşkî av jî lê kiriye, pêçekê wan jî vekiriye, hildaye, gerandiye jî. Dema notanî cûcika dora te ne ez dinêrim te hemê. Erê, ew wan e ser, mêla wan e ser min in, diya wan, bavê wan, kalkê wan ber me min tên. Lê ku tu diçî cînarekê dine dû te tênê pey te. Wele ema tev di eynî ça mirîşkê kurka. Ew gul bira tu bikenî. Eynî mirîşkê kurka. Ez heta mala Qesîm her roj dine dû min tê. Lê Xatî, gelo te bêşîga vana sira ku sira ku bêşîga vana dihejand, te jê re lorîk jî digotin qe? Te jê re çi digot? Te digotin rakevin, lorî lorî çi digot? Wele min jê digot oy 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 xêrî aybûnê min tişte da nizanî. Wele. Ne dengbêj min bi loran de bigota. Erê ez ê qurban. Qe kêfa te tê ku yek jineke dengbêj ber goyê te dikeve, jinek dengbêjî kulama doje Qe kêfa te pê re tê? Na, da em xwayê derdan in. Kêf kestiye çûye da, kêf tune. Welle kêf da tune. Lê jinê van Serhedê zêde ber xemgîniyê jî ha dilorînên kulama dojin. Lorandin tenê roja kêfê nîne, roja xemgîniyê jî. Erê tabî lorandin yanî me pê dilê xwe rehet dike. A ewa kelme kelme di rehetkirinê yî. Ne ya tiştî yî. Ez xwe jî birayê min miriye cara ha tişî halê xwe bim pirs mirsa bêjim kerba dêjim. Kerba dêjim. Lê doy asa. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ser çavê me hatî, ser serê me hatî ez qurban. Neçe, hûn ê çakê bixwin, taştêkê bixwin. Spas mala te ama ji karê min êkî zêde ye ke li biqede. Spas. Wele ha nabe. Tu ser çavê ma tî. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Cemal e. Kêkê Cemal. Ez hez dikim hinekî tu behsa karê xwe min re bikî. Em an hatin me derî vekir me dînîr tu karekî re mijûlî. Belê. Gelo ev xaniyê te an tu vî karî dikî hatî vê derê? Na ez vî karî dikim. Xanî yê hinekî din in. Ez yanî xebata xwe wa. Karê te. Karê min e belê. Ez wî îşî dikim. Wele yanî kî gazî min bike ez diçim karî wî ya dikim. Tiştê perê xwe wa yanî hesabê xwe wa. Berê bajêr de me tiştê hat didîtin. Lê belê ez hinekî digerim van gunda ez dîna xwe dimê nika anha gunda de jî eva kara heye. Tu zêde gelo van sala gund vî karî dikî an nav bajêr de? Van sala zêdayî gunda dikin. Zaten wexta gundek ena yanî en kêm ya qasî bajarekî newe Ewladek. Qasî bab newe xêra tiştekî namîne. Gerekî her dim yek yekî zêdetir we. Yanî tu bêjî bavê min kiriye, kalê min kiriye ez nakim eva pir tiştekî xelet e. Gerekî hem wisa tişt tişta zêdetir bin. Nesla dû me jî me diha zêdetir bikin. Yanî mecbûr in bikin. Isa nekin jî yê binî de bimînin, biperçiqin. Ne tu dibêjî ya kêm her tim gere husturî goh derbas be. Belê belê. Ne yazık cara hinek tînî husturiya dişewitînin, guh hem wisa dirêj dimîne husturî kêm din. Ama Normal gor tabîatê tu hereket bikî hustirî guha derbastir dibin. Te tiştekî pir baş, tiştekî pir girîng o lê tiştê ha modern tiştekî baş e. Belê. Ama lê lê belê lê belê gunda de jî gerek kevnoşopiyê xwe berê merî ha qîmetê bidê. Qe nebe bide koşekî mala xwe ne wisa. Nika ew tiştê ku tu dojî ewa ekîstra da yanî rengekî tişta bide vekirinê. Tu yê pêş da herî ane gorî zivirandina dinyayê ama ew tiştê ku te berê jî tu terk nakî, terka wan nakî. Belê. Mesela ev kêran yê berî hûn. Me çi kir? Me daha xweşik kir, him kêran qay nekir, him jî tiştekî baş jê re kir. Belê. Gewrekî yê ku boyna her tiştî, boyna huner, boyna ostatiya ku tu dikî, boyna xeberdanê, boyna zimîn, kî gewrekî dide ser gewrekî geremeriya masa qedir qîmetê wan bizanbe. Ê wele xwişka min nika te got ziman Mesela xalqê alemê doje duyê mi hun jinekî mêrekî dane çêkirinê sa hun hevdu nas bikin diye mi hun qebîle qebîle dane çêkirinê. Reng, irk, ziman evana gi senetê min e Xwedê doje. Ne di Kanada hatiye firotanê ne markêta de. Eva senetê Xwedê Xwedê daye em mecbûr in viya bine berdewamkirinê. Yanî wek te behsa ziman kir ya. A ev îşê din ê jî gerekî tu wan jî eşyayê xwe, hacetê xwe koşekî de cîkî xas berçav bidî berdewamkirinê. Tiştê teknîk teknolojî jî tu yê pêş de herî wan tiştê xwe berî jî tu qay nakî. Tu bêjî ez ê bînim zimanekî teze hên bim tu zimanê xwe yê din ê jî terk bikî ew jî nawe. Yani hema her tişt distane. Tabiatê de her tişt distane. Her tişt distane. Belê. Xweza jî xweza jî Samariya re dibêje. Ku merî ha xwezayê dinyê re xweza jî me ku merî rind bizanbe xwezayê bixwîne xweza jî eynî vî tiştî merî re dibêje. Ê wele istane belê. Te re qewet be ez hez nakim pir wextê te hildim. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Serê min re hatine, ser serê min re hatine. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Merheba, navê min Nasê ye. Xatiya Nasê. Canê. Navê te ma xwe Nasê ye? Kê daniye navê te gelo? Navê min diya min bavê min daniye. Navê diya min Seyran, navê bavê min Kemal. Ar peliyê me bûka ji hawûş im. Hema tu ar peliyê hatî rûyê dinê ne? Hema ar peliyan me rûyê dinê bû me ve bûka ar peliyê. Mala bavê min hindera camiyê ye. Emrê te gelo çend sal? Emrê min jî 65 salî me. Xwetî tu hilê civanî ha? E ku civanim da xatî ez kuştim engî ez xewitîm çêlek dotin. Me hasil hilda min dew kila min serê şeş qîza şûşt. Mala giran û bîçin û berê îrqatûn, motor tinewûn, tirpankêşûn. Me gi dike, nacî Xwedê ava ke. Terebzonin, çamaşır makîne, bilaşix makîne ne hazir in, dûmê basmîş dikin xwe re dixewtin. Ê bûkê na kêf dikin, dê em xas wê re nawin. Em rihesiz dibin. Em jî berbangê radûn. Ez hela hê jî 20 çêleka didoşim. Maşallah. Şîr maşnê dixim, hasilê hêl didim, çîçê çê dikim, diçime yaylê. Lê tu wan Berê me pez didot, me em diçûne yayla na pez jî şikir birandine, çêlek derketine. Çêlek jî heşkê makîne hem sala makînesiyê ve didoşin. Wele. Tu desta ve didoşî? Ez desta ve didoşim. 20 çêleka tenê desta. Wele em 20 çêlek desta ve dotine. Tu wan û şîrî çi kişkî ça dikî? Em şîr berê me ki hil didan. Berê ji haqa çêlek tune û berî pez û Me em noj dixine hasil, dixine çîçal, didine mandirê. Lê anha dem dema hasilgirtinê ye, hasilê te xelas bûye, gelo te çend sûtan rûn hildane? Min? Me heft sûtan rûn hildane. Maşallah. Me heft sûtan rûn hildane, helandiye. Am toraq hildaye, min çîçal hildaye. Têra te bike gelo heft sûtan? A heta bîçina nîn sal qedinê têra me dike. Hema tu tenê wî rûnî dişixulînî? Erê na em rûnê hikûmetê naxwin. Qet asla em rûnê hikûmetê naxwin. Ez sor naxwim çîçe yaxî gibê zar têne kek mek. Ew tiştekî baş e ez bawer im ku ew qeweta te helê ku tu vî emrî de dişixulî gi ser wî rûnî ye. Erê lê em Rûna te rûnê zer xariye. Qewetli. Ha rûna qewetliya ku rûnê hikûmetê merî kîloyê li dide vî rûnê me ji zayîf dibe. Ji tiştekî baş e kîlo tiştekî nerind e. Kîlo rind. Qelebûn qelebûn tiştekî nerind e. Kîlo rind e rind e me heyanek tê firotinê Goş va tê firotinê jan. Ji ewa heywan e. Ewa heywan e em mirov in. Me kes nastîne. Dê siyayî tune. Ada nîn dipêjim, tendûrê da didim, nanê sêlê dipêjim, nanê tendûrê dipêjim. Tu sêlê jî dişoxlînî, tendûrê jî. Tendûrê jî. Em van çawa sêlê dipêjin, zivistanê jî tendûrê. Lê ku biharê Hûn tendûrê naşixulîn, tendûr ne rind a heta zivistanê? Na, te hundirî zo disekine derî digirin, zo disekine çima? Qet tişte pê nayê. Na, na, de av mav neçê tişte pê nayê çima pê bê? Ku av diçê xirab. Dayir av her rêkanî de hatine hundir berê av hundir de tune û na ji xwedê ava ke tu derî kîjan avayî vedikî kaniye tê dane. Wele xasî te serî de got ez ha işte pîr bûme nizam çi bûme nizam çi bûme paşê te be te besa xwe kir te besa xwe kir te besa 20 çêleka kir ha ez ji mat mam. Genc. Ey çawa kurê min jî heme teklif veke. Kurekî min jî hate kuştinê min mala xwe bar kir birey çiyê. O şeş qîzin qîz çûne şik na newî min hene çar qîzin sê gede ne. O kurê min yek e. O kurê min jî mandirê de dixewte şîr top dike. O wele hoyo. Em ser çaxa re bê. Spas mala te ava kêfam pir te re. Ser ser. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Qurbana te me hûn ser çavê min re hatine. Xwedê ji we razî be em ji we razî ne hûn ser çavê me re hatine. Spas mala te ava. Ez sêr de hez dikim Xatiye de dest pê kim. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Fîncan. Xatiye Fîncan. Ez gava dinê hatime bêr dêrî derge de ketime hundir gelo te çi şixul dikir? Karê te çi? Feraq dişûştin. Ev jinê gund vê saetê gişk feraqa dişûştin. Şîr maşinê dixist mehsûlê hasilê. Tu nikarî xwe bisenî ne? Hema tu qe hez nakî carê ha rûnê kêfa xwe binêrî gere tu hema sa bişixulî. Erê wele. Tu sayîn bûyî ne? Em sayîn bûne de. Hatiye bêrê gê sayîn bûne. Erê wele sayîn bûne ade em şixul dikin diçin tên hasil e mehsûl e penêr e toraq e qat. Çend salî gelo? Wele ez ser şîstî heme. Şiyêst şûnda te nejmiriye ne wisa? Na. De berde tê çakî xatî. Şêstî şûnda gere merî nejmire. Herî wele. Ez pir nav gunda digerim tiştekî baş e ez hîn bûm zanî. Ez dîna xwe dimê xatî şêstî şûnda qe najmirin xwe ra kêfa xwe dinîrin. Ew tiştekî baş e. Ez jî hîn bûm ew jî tişta ji kire cêva xwe Tirkiyê xwe. Min tiştekî baş kir. Canê. Hatî hinek besa xwe bike gelo çend zarokê te hene? Tu vî gund. Sê kur in, du qîz in, yek Xazê ye, yek jî Qerebaxê ye. Qerebaxê ye? Mala bavê min ji gi Mêrsînê ye. Ma bavê te vira koçber bûn çûn? Belê lê vira koçer bûn. Çûna mala an nêzîkî mala te bû? Erê nêzîk û fêzî bû. Lê çend qet tu helê ku tu mala xwe dertêyî vê fêzê dinêrî qet tê hişê te ciyê mala bavê te? Erê wele tê hişê min da ez çi bikim? Mecbûr e da. Anha tu kevrê mala wan jî dûnî pêş. Işan e, işan e wele. Erê wele. Lê ez hez dikim xalo jî nas kim. Xalo navê te xêr? Navê min Mistefa ye. Xalê Mistefa. Ez jî heman heman 80 salî me. Ez raw me ra new me vî gundî de yaşamış me. Hema av ra an ra ciyê kal bavê te ne. Er erê ta ta bê. Ser kevrê kalo tu mayî. Erê ez ser kevrê me ne ser kevrê kakiyê xwe bavê xwe mame. Ew jî kêfxweş kin. Ez ta tiştekî rind e. An berê ava me tune bû. Me ava xwe pê piştê gudirêja dikişand. Îcar ava me hatiye gund em derketine dinya renkayî. Ez da yaşlî bûme. Ez da nikarim ne herime xebatê ne ez hinekî rihesiz im jî. Derbasî we. Lê ez dinêrim ez hatim hinek cîvan vira dûyêr çêdike te jî stola xwe kursiyê xwe daye vira tu ha lê dinêrî. Er. Dîsa te de danişin. Erê lê em bi min vê derê dixewitin ev jî dîna xwe dimê zarê min in. Xaniyê tendûrê çêdikin. Ez aha lê mêze dikim ez nê xuzir bê me genc atiya min re berê yo ez bixewitiya ma. Ko yîrî. Er bê me. Dil dixwaze. Er. Er o mervê gundo min nexewte yê çi bike yon gerek o bixewite xwe pê îdare bike. Em ne şeherlî ne em köylî ne. Er diya xwe re bê. Dikarim bipirsim ez hez dikim bipirsim te xatiyê gelo ev di ça nas kir daweta we ça bû? Ha temam. Ew jî gundo û ez jî gundo bûm. Erê neyse wadê zewaca min hat. Ew jinekî zor bû. Ez ez bê me deh sala lê mestirim. Erê em bê me ne min bavê xwe diya xwe re got min got hûn ê herin evê qîzê min re bixwazin. A çûne xatinçî jî Xwedê qeder kirû. A diya xwe re bêjim me xwest. 11 zarê wê mirin. Pênc hew jî man. Erke kur erke qîz tam 11 hew çûn. Nika jî sê kur du qîz mane. Gerê mezin zewicê. Her qîze mêrin. Du zar du gede jî nika azeb in. Ez te re tiştekî bêjim xalo. Bêje do em çi. War warê mirov keç in zanî. Ku merî têkeve ber desta dilê keçê meriya dîsa dişewite. Tamam. Ew tiştekî ne ne rind e. Mêr diçin, mêr diçin talaşa wan nîne. Lê dîsa keçeke meriya heye pişta meriya nayê erdê. Ê helbet bê me zate zar ra qîzîn dilşewitî ye. Zar ra qîzîn dîsa merva duye xwe yî. Isane kur gava zewicî jina xwe li de darike diçe. Naskirina we herduka jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Ez qurbana te xatirî te ser çavar bî te çi qe me nexwe ciya min. Mala te ava. Mala we ava. Ser çavara tî tu ema ser niga çû hatî ser çavara tî. Xatî, hinekî min re behsa vî karê xwe bike. Anha tu vê derê çi dikî ev hiriya çi ye te da ber? Eva cînareke me milê wî şikestiye. Xalqê alemê milê wî nekiriye cî. A timê timê dê warê herû herû mile top dike dê warê orxana min bavêjê warê îşekî min anê gûceke min ez jî nexweş im ez jî xwe digazînim ez wî ji ya şekin. Ez dîsa sew xatirê helalê wî têm jê re dipirpitim da î kotî. Hinek min re behsî vî karî bike tê vê orxanê ça bavêjê. Ez ê vê orxanê jî dayikê milê wî negirtiye ve neçeriye şiv nekiriye me berê şêva dişkinî. Me şev hat xistine nav nigê xwe şava dişkinî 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 dixiste lod. Me şeva wa ji me ew pîrê hevalê min e nika mirine. Ji em pê qayîl nedû me şeva wa şiv dikir şiv dikir şiv dikir ter temiz dikir danî orxanê xwe davîtinî. Aha yê nika jî hema xwe dika hez dikin li hêriya ser pişta pêş dişûn tînin tên radixin dê yeke goz yeke nam dikin dê way hanka bidirû. Ê de ez ê feqîrê ez ê ça bidirûm ça derav bikim ça me dêst. Da mecbûr im ez ê sa bikim. Te bîst. Xatiya Hecî. Qe hema ça dane ber te ev hêriya tu jî mexsûs bê baş e rind e hema bidirû bira. Ez dêm rind e adebîn were ez wera Çêkim bime dest. Besa şebûnê mebûnê neke. Qala şebûnê Xwe ra şixul dernexe ji ew nikarin şekin yê te re bêjin şekin. Ez nikarim bilêm dêş. Aja milê min ji vir da dêşe. Avê sê ji ez rawime min şixul çi kiriye ez rawime ketime dora malê dora baxa dora xermanê min gi top kiriye termix kiriye min agir berdayê şewitandiye. Me pir feqîrî dî me pir belengazî dî me pir hesûlî dî Çox şikur nika jî heye zor e zaf e qîzê xelqê ketine nav hevraz dikin berjêr dikin em newêrin destê wan de bêjin bê law çi biha dikin ev qurne jî heye ha. Lê belê tu viqa xeber didî hinek hişê me de rûnanên ber çi zanî tu dêjî nizam ha biye ha çi nizam çi biye Lê belê tu jineke jîrê xurt î kes nikare te heqaretiyê bike ha. Wele. Saeteyê nîşan. Kî te dikare? Wele, wele gê min dikarin ez dengê xwe nakim. Ez ber gişka dixwim. Qe ma dengê xwe nakî? Na wele, ez pêşkok dame ser ave dişîrim. De û xwe re bêj ne ji ker bisen. Û ji te wekî tu rehîmî tu devê min digirî mecbûr ez ê bêjim da. He, dê ji tu bêjî. Dê ji tu bêjî. Hatiyê gişka re te vêsta gişka re pêv çû yê ku aha eva hiryana dane ber te şe nekirine ne şiv kirine ji paşê te gih qedandin ji paşê ji min re pêv çû. Dê ji tu bêjî. Do bes e. Do yê ter bes e. Ez te re bêjim. Tamam ez Tamam dora min e da bi ser ez te re bêjim. He. Îşek temiz bêjî. Tamam îşek temiz. Ê ku ez hatime vî gundî ê ku min tu nas kirî. Ê ku ez hatime cem te ba te rûniştim min çend pirs te hîn bûm kirine Tirkiyê xwe. Pir kêfa min pir kêfa min te re hat. Naskirina te pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Musulmana e. Mala te ava xatirê te. Bê xwe ra. Xatî merheba ji te re navê te xêr. Navê min Mecbûre ye, ser çavan ratî, ser sera ratî diya min ê. Ana min ê, lela min ê. Spas, mala te ava. Xatî navê te ji xêr? Navê min Hediye day. Xatiye Hediye. Ratî, ser sera ratî, te xêr hatî. Ser çava. Xatî lêkî besa karê xwe bike. Ez ji Erzirmê me dayê çend sal e ji hatime vira belkî 50 sal e ez hatime. A sê bûkê me hene. Erzurum kîjan gundî? He, Tekmanê. Tekmanê niha jî Erzurumê mala bavê me rûdinê. A diya xwe re bêm. Gede şeş in, keçik çar in, keşkê min di du sisê mêr kirine, yek jî unîversîtê dixwînê. Son bêşîga me. Hatî ez dinêrim hustiyê te da serdil ke morî min cixene tu wana pir hez dikî. Wele morî ne me hez bûkekî re yek stem bûka me hanî nex ser hustiyê xwe. Kêfa wî pê re nehat, hîne kirê? Kêfa wî jê re nehat. De şikur yê wê zêr hene yê min jî morî hene. Ew morî daha baş in. Ez hez dikim pê jî nas kim. Canê ez mala bavê min Bazarcixê. Erê. Tu ya Bazarcixê? Erê ez ya Bazarcixê me. Ez qîza Bazarcixê me bûko vî gundî me. Tu çend sal e hatî vî gundî? Wele ez zû de hatim ez qe nizanim ez çend sal e. 30-40 sal heye ne wisa? 40 sal heye ez hatime. Lê vorxana ya kê ye? Tê goh ya xatiya mecbûrê, xatiya mecbûrê lê ya xwe an ya tu hatî yalî wê bikî? Na na ez hatime yalî wê ya bikim. Hecî davijî ez bûyna hecî hatime yalî dikim bûyna hecî jêrbav jî milî dêşe. Jintika min e mezin ez hatime yalî bikim bûyna hecî ji xêra xatiya jêrbav jî bûyna zû biqedîne rawê. Lê hûn hemû gelo heciyê nartisin hecî xwe ra Ha hema satê bê jî çokî ser serê Meryem. Xinamiya me Xwedê şeref atmîş ke em zaf lê hez dikin. Baş e ne wisa devê wisa ne. Na zaf baş e rehmetî bavê te ve yê wê ye zaf xinamî ke baş e xinamiya me zaf xwe baş e laqir çi ye zaf baş e a jintiya min hem ez tenê yaşamış dibim. Gerek min çê ber rehma Xwedê yek jî jina xwe li çûye Îstenbulê ema ez Malxî malx tenê yaşamış dibe. Belê em her tenê ne. Kes me tenê. Xatî orta Xatiya Hecî orta Orxanê rûniştiye. Dora xwe hev dizvire dûz dike. Lê alîkî da ji me dinyê re du tu hatî te em teşqele kirin şixulê me destê me de ma zû here. Baş tacî em issa te re nayê tu ser seratî ser çavatî tu xêr hatî ez qurbana te me tu ciyam ki amîn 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 tu ciyam ki. Naskirina we herdika jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Ser çava ser sera ana min î. Teşekura te dikim tu ser serê me hatî ser çavê me hatî ez qurbana xwişka xwe me tu cîya me xwişka min. Mala te ava. Mala te ava. Belê temaşevanê hêja bernama Serhedê îro jî gundê Arpeliyê navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir diqediya. Heta pêşberîke dinê. Bimînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.